Qet menale Taxê cîran Êdî kale Nexweşekî Dirbê. Armanca me ya kombûna îro wek pêkanîna çalakiyekê ji bo zarokên astengdar. Wekî hûn jî dizanin sê kanûnê weke roja astengdarên cîhanê tê zanîn. Li vir jî ji bo ku ev zarokên astengdar di nava wargehê de bibin xwedî mafê perwerde û hemû mafên nava tenduristiyê de wekî teşwîqkirina zarokên astengdar ku di malê de nayên perwerdê, ji bo armancê me çalakiyek wiha daye destpêkirin. Li ser vê esasî em destpêkê Roja Astengdarên Cîhanê li van zarokên taybetî ku Navenda Hêvî de Perwerde dibînîn pîroz dikîn û li tevayî zarokên cîhanê ku astengdar di hemû şert û mercên jiyanî de ku ji perwerde, tenduristî, mafên xwe yê civakî bêpar mane, em li wan jî pîroz dikîn û xêrhatina we hemûyan dikîn. Çi qasî nav û dengî, ew qasî serbilindî. Serê 44 çella, benda te me ey Zagros. وحرمي وخدونه ويغرموري.